Berî şeş salan ew şagirt bû û li ser vê şanociyê disekiniya û muzîkê dixist û stran digotin. Lê roja hîro jî û tevî ku hîna zarok e, careke din li heman cihê de disekine, li vê carê mamoste ye û rêveberiya komeke zarokan dike. Orîn Îbrahîm temenê wê 16 sal in. Bi temenekî biçûk xwe fêrî gelek amûrên muzîkê kiriye, her wiha xwe di stranê de pêşxistiye. Ez di Hîlala Zêrîn de kar dikim, ev bû 8-9 sal bûne ev têdane. Dema ku temenê min 8 sal bûn, min ji wê demê de dest pê kir di helbestan de stranan de. Ev bû 6 meh, 7 meh jî îdna zarokan perwerde dikim. Em îro jî beşdarî mehrecana zarokan bûn, em gelekî kêfxweş bûn. Ji bilî Orîna hejmarek zarokên din li Kobanî bûne mamosteyê muzîkê û huneriyê. Li gor rêveberiya Hîlala Zêrîn ku ev yek ji bo wan serkeftin e. Lê ew di encama kêmbûn û nebûna mamosteyên pispor e. Loma ew neçarin zarokên jîr pêş bixin ta ku bikaribin zarokên din perwerde bikin. Endamê me Hîlala Zêrîn berê endamê zaroka bûn, em hîro dibînin mamoste ne, îcar zarokên wekî xwe diafirînine. Hîro gava xwe yekemîn em hîro di mehrecana şeşemîn de dibînin Hîlala Zêrîn rêveberiya xwe bû endamên ku di wir de hatin dawîkirin, li vir de jî hîro dibin mamosteyên va zarokana ku zarokan wekî xwe fêr bikin, wekî xwe bidin ku va zarokanan dûrî vê çandê nexin. Di vê festivalê de ku a şeşemîn e bi boneya Roja Zarokan li Kobanê tê lidarxistin, 20 komên zarokan tê de beşdar dibin ku piraniya van koman rêveberiya wan zarok in. Rêveberiya Çand û Hunera Baqî Xido li Kobanê diyar dike ku armanca wan ji vê yekê piştgiriya hunera zarokan e. Em jî em bê weke Tevgera Hîlala Zêrîn û Çand û Hunera Baqî Xido her sal di vê rojê de em festîvala zarokan li dar dixin. Armanca me ji vê yekê ku em piştgiriya em bê hunerê zarokên vî bajarî bikin, em hunerê wan derxine pêş. Em nehêlin ku va hunera tenê em bê di malbatê de were veşartin. Di vê rojê de her kes derkeve em bê ser sehna navendê û hunera xwe pêşkêş dike. Orîna keça xwedî xewneke mezin ku moral û piştgiriyê ji malbata xwe digire, dibêje ku hîna di hunerê de şagirt e û dê kar bike ku xwe bigihîne asteke bilind û hêvî dike ku derfet ji bo hemî zarokan were peydakirin ta ku afirandinê bikin. Çawa dema ku em çik bûn, em beşdarî vê mehrecanê dibûn, em bi kêfxweşî em jî hîn zarok bûn. Anha jî ez zarok nebin destî min de derdikevin stranan dibêjin. Yani ez dixwazim zarokên vê cîhanê gişkî derkevin stranan bêjin, mewhibetê xwe li erdê nehêlin. Li bajarê Kobanî du navendên sereke hene ku zarokan fêrî hunerê û muzîkê dikin. Ji bilî hejmarek peymangehên taybet. Orîna dibêje muzîk jiyanê geş dike û têkildarê giyana mirovan e û zimanê cîhanê ye. Bi hêvî ye aştî li welatê wê çêbibe û bi muzîkê li heman bajarên Sûrî bigere û stranan bibêje. Ji bo Dengê Amerîka, Rıdwan Bêzar, Kobanî.